Saxbê, Xwedî li bê, ser çavê me, ehla û sala, ser selam. Ser çava razî Razî be inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Serê ewil mala wa ve me were esiz ki bekî iş û karê we. Lê me xwest ku em werin tevî em ser sozê xwe bisekinin. Çunkî berî seçimê jî me gotibû em ê sadece wade seçimê tenê neyên. Ji bo raya tenê neyên înşallah piştî seçimê em qezenc bikin qezenc nekin dîsa em ê li nava miletê xwe bin, dîsa em ê miletê xwe ziyaret bikin, dîsa em ê miletê xwe guhdar bikin. Daxwazî kî, em bêjin sorun kî, problem kî hebe li gorî îmkanê xwe em ê guhdar bikin, çözmîş bikin ku ji destê me neyê em ê li ser navê wan înşallah taqîb bikin. Wek me got me qebûl kir mala we ava em hatin me got me çêkin. Teşekkür bikin dawkî me misada xwe bigirin xwe ji we razî be înşallah. Selam İslam. Var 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 var. Evet var var var. Var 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 var. Qezenc bikin nekin. Niyeta me xizmeta miletê me. Em vê em vê me ji Rebbê xwe em me me Rebbê xwe girtiye. Wezîfa me jî em heqiya heqê ji insana bêjin, başê insana bêjin, rêya heqê ji insana bêjin. Ha îmkanê belediyê têketina destê me belkî hê bêtir me xizmet bikirana daha xweş bûna. Ama welew kî nebûwe jî biz înşallah ewa meclis piyesê me. Çim biqede jê me herin. Û asil wek başkan anî ziman derdek me heye, dawekî me heye. Ez bêjim miletê me bira islah bibe, bira xortê me, qîzê me islah bibe. Bira Xwedayê xwe ji bîr nekin. Sebebê xulqandina wan îmtihan e. Îmtihana xwe ji bîr nekin. Bi rastî îmkanê belediyê ji bo vî îşî gelek baş bû. Baş inşallah. Çay, baş inşallah. Orta. Keyfete baş e. Aman başın rahat Çabuk çabuk baş. Ali çabuk. Sağ razı ve elhamdülillah musavir. Bu çavan bu baş. Acaba madre teşekkür et. Xwedê razî be. Tara Xwedê razı. hem li vê dünya hem li axiretê karşıxayê bide inşallah. Amin. Millet bêgin bê ya ma seçim jî tune û hatine çi em wele me soz dabûn. Got em ji bo seçimê tenê narim mala. Piştî em piştî seçimê em bin dost. Piştî seçimê dîsa em ê werin em ê teşekkür bikin. Kaynağı kadar. İnşallah. Ya hatta dünyayı vermeye devam bikin inşallah. İnşallah muya muya kuş kolay kudu hazır. Xwedê razî be inşallah. Heqê xwe helal bikin belkî me were esiz kir, me wextê we girt, me îşê we girt. Lê belê sebebê hatina me me berî seçimê jî gotibû. Yani sadece di wextê seçimê em ê werin destega we raya we bixwazin di pê re em ê we ji bîr bikin heta seçimê em ê bi ser we neyên veya me got em wer nakin. İnşallah bê çawa berî seçimê em hatin bi çend cara piştî seçimê jî me got me herin nava miletê xwe nava gundiyê xwe em ê ê dane nedane ferq nake em ê teşekkür bikin. Ê dane demekî dengê me çiye wan me dawe û gaye û armanca xwe ji wan gotiye wan jî veya bihîstiye qebûl kiriye ji bo wî hay me destek kiriye mala wan heva ê jî nedane me bi rastî li gunda li Çinarê gundê ku em neçûnê nema. 102 gund û 40 nêzîka 40 mezra. Merkezê. Belkî mazbat mazbat ezbet ezbet me milet top kir, aile aile me milet top kir, me wan dî. Me tamamê esnafa ziyaret kir. Me tamamê qehwa ziyaret kir. Bawer bikin miletê me li ser niga çepika li ji me lê dixistin. Lê belê wek me got, hinek jê demekî hîn dengê me neçûye wan. Hîn me bi xwe wan nedaye naskirin û geleka jî got, got weleh dawa we heq e, gaya we heq e, reya we heq e, meşa we heq e, li ser heqê hûn dimeşin, ji bo dinya û axireta me ev programê ku hûn dibêjin, ev Em bêjin stratejî ku we aniye ziman, ev weadê ku hûn dibêjin ji bo dinya û axireta me ve baş e, lê belê demekê ana hîn ne qismet e. Di di pêş de înşallah donemkî du donemê din û bawer bikin em qebûl bikin nekin wê bar wer ser pişta me. Barê çi wer ser pişta me gelî biraya? Barê yönetima vî miletî wê were ser pişta me. Îro Hüdapar biye hêviyekî. Ne hêviya miletê Kurd û Kurdistanê tek. Bêviye biye hêviya miletê Tirkiyê jî, biye hêviya miletê ummeta Îslamê jî. Hûn bala xwe bidinê îro ummeta Îslamê bela wela ne, ji hev dûr in, bi hev ketine, nîqaş û teqîn û reqînî nava wan de kafir û zordest jê îstîfade dikin. Niha mêze dikin ku li Xezzê, li Filistînê wan mislimana zêdeyî şeş meha di bin bombayê de ne, di bin bombebaranê de ne, di bin zulmê de ne, di bin wehşetê de ne, di bin eziyetê de ne. Ji bo ya wî Hüdapar hêviyek e. Ji bo ya wî îro serokê Hemasê jî dibêjin, Dibê lazim e Hüdapar bi quwet be, lazim e Hüdapar bi hêz be, lazim e Hüdapar rayê wê zêde be, lazim e Hüdapar bibe quwetek, bibe hêzek ku ew jî pişta xwe pişta me din li hember vê zulmê ew jî mucadele bikin, em jî mucadele bikin. Gelê biraya îsan dibêjin mala we ava. Em teşekkür dikin. We wî xwe kir. We me destek kir. We dawa me qebûl kir, we me qebûl kir û vanê qebûl nekirin jî wek me got înşallah em ê her wan jî ziyaret bikin, em ê teşekurê ji wan jî bikin, em ê ji wan bêjin qey me xwe neda fehmkirin, înşallah carekî din em ê werin, carekî din em ê werin, em ê derdê xwe bidin fehmkirin, wellahî derdê me ne mal û meqamê dinyayê ye, derdê me derdê miletê me ye, derdê me derdê ummeta îslamê ye. Em dixwazin Tifaq û îtîhatê keve Mislimanan. Em dixwazin yekîtî, wekhevî, biratî, edelet têkeve nava Mislimana, Misliman bigihên hev, tifaq û îtîhat çêbibe û li hember Yahûdiya, li hember Xirîstiyana îro kes nebêje veya herba Yahûdî û a Filîstîniya ye. Ya jî a em bêjin Emerîka û a em bêjin a Filîstîniya ye. Ev herb herba kafir û Mislimanan e. El-kufru milletun wahid dibê Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam kufur bûye yek millet. Îro li ser kuştina Mislimanan, ser neyartiya Îslamê, ser neyartiya muqeddesatê Îslamê wek Mescîdul Eqsa, wek Qibla Ewil kafir bûne yek. Ama maalesef Misliman wek niha me got nîqaş nav wan de ne. Berberî, hevkuştin û xerabî û nebaşî neyartî di nav wan de ne. Hêviya me ew e ku ev di zemanek kin de ji nav van rabe, yekîtî, biratî û tifaqî têkeve nava mislimana, îzzet têkeve nava mislimana, li hember yahûdî û xirîstiyana, li hember zalima, li hember xumija serdest bibin, muzefer bibin û mazlûm û mustezefê ne ê mislimana tenê, ê temamê dinyayê ji vê zulmê xilas bikin. Derdê me ev e gelî biraya. Ji bo wî hawî wek me got ne berî seçimê tenê em ê werin. Piştî seçimê jî em ê înşallah li gunda bigerin, li mehela bigerin, li miletê xwe bigerin. Em bêjin derdê me em hem dinya we ava bikin, xortê we, qîzê we xilas bikin ji xerabiyê, ji nebaşiyê, ji esrarê, ji eroînê, ji tiştê pîs xera bikin. A muhîm ew e derdê me em xortê we, qîzê we, miletê xwe Roja qiyametê dema ku hesabê xwe li ba Xweda bidin bi serbilind rûspî hesabê xwe bidin wî hawî em mucadele dikin. Vê mucadela me heta mirinê wê dewam bike înşallah. Lê belê ez karim vêya jî bînim ziman di nava Tirkiyê. Bi rastî Huda Par bi qenda beklentiya xwe belediye negirt. Huda Par bi qanda beklentiya xwe ray negirt. Huda Par bi qanda beklentiya xwe em bêjin hinek tişta dest nexist. Lê belê li Tirkiyê nêzîkî 30 heb partî ket ser hilbijartinê, sê heb partî tenê rayê xwe zêde kir, ê din paş ve çû. Ji van sê partiya yek jê ê ku rayê xwe zêde kir Huda Par bû. Berê Em bêjin 200 û dora 10,000 20,000 rayê wê hebû kir 315,000 ray. 25 heb meclîs üyesiyê Hudaparê yanê encûmenê Hudaparê derket wek niha bêçawa li Êxiliya birayê Feysel li ser navê Hudaparê biye meclîs üyesî înşellah hem wê heq û mafê miletê xwe ê gundiyê xwe û ê Çinarê biparêze û li wê dira înşellah tiştê baş û qenciyê wê destek bike û tiştê xerabî û nebaşî û dizî û yolsuzluk û fesadî hebe wê înşellah li hember bisekine bi destega me înşellah em bi vê bişopînin. Ji bo wiha wî wek em dibêjin hên nû wezîfa me dest pê kir çar salê din seçim heye em pes nakin. Em mexlûmiyetê qebûl nakim, ji me re mexlûbiyet tune. Lewra ez bawer dikim ku we jî wezîfeya xwe kir, me jî wezîfeya xwe kir. Wek niha me got, heger ku me miletê xwe ziyaret kiribe, me dawa xwe ji miletê xwe re gotibe, me gund gund geriya bes e. Em çûbin temamê esnafa, em çûbin temamê miletê xwe, me dawa xwe ji wan re gotibe, me wezîfeya xwe kiribe se, êdî gerek em gazina xwe nekin, gerek em gazina li miletê xwe jî nekin. Wek me got, Hana heyata heta niha hinek miletê me me godar nekiriye, dengê me seh nekiriye. Înşallah di zemanek kin de em ê wan ziyaret bikin, em ê derdê xwe bêjin û em ê desteka wan înşallah bisînin. Di pêş de înşallah wî barê giran ku were ji bo ku em bi serbilind rûspî wî barî bar bikin, gerek em miletê xwe bi dawa xwe bidin fehmkirin, bi dawa xwe bidin naskirin. Mala we heva me qebûl kir. Xwe ji we razî bê. Sual kî we, pirs kî we hebe, em karin godar bikin ya jî başkanê min dixwaze tişkî bêje. Hewayê we fazla sîle we îzah kir. Me re Xwedê ji we razî be. Gelin gelin. Tartışma. Başka.